Bi beşdariya rewşenbîr û nivîskar İsmail Beşîkçî li ser dîrok û Roja Kurdan panelek li dar ket. Digel Beşîkçî, nivîskar Fuad Önen jî li panelê gotarek pêşkêş kir. Ahaftina pêşîn İsmail Beşîkçî kir û li ser peymana Sykes-Picot axivî wî anî ziman, bi vê peymanê xaka Kurdistanê hate perçekirin û ji bo dîroka Kurdan ev qonaxeka pir giring e. Bu Kürdistan'ın bölünmesi, parçalanması, paylaşılması ile ilgili Peymana Sykes-Picot giring e ji ber ku bi wê Kurdistan hate parçekirin. Di 24 tîr meha sala 1923 yan da di peymana Lûzanê jî ev sinûre li ser belgan hate tûmarkirin. Lê pirsa giring ew e çima Kurdistan nehate damezrandin. Iraq û Sûriye û Urdun û Filistîn wekû dewlet yan li bin çavdêriya wan hatine qebûl kirin. Lê çima destûr bû Kurdistanê nehate dan. Duan demanda li salên 1919 da li başûr Şêx Mehmûd Berzencî ji Brîtanya ra got ez şahê Kurdistanê me û me qebûl bikin. Lê Brîtanya û Fransa ne Kurdistaneka serbixwe qebûl kirin û Kurdistanekî li bin kontrola wan jî qebûl nekirin. Lêkolîner Fuad Önen jî li ser daxwaza Kurdan a ji bo stadiyê tespîtên xwe ravekir. Tarza siyasetê ewil ew e ku çareseriya kêşeya Kurdistanê di hundir sînorên dewletê dagirker de tê dîtin. Ev beşê siyasetê xwediyê vê tarza siyasetê li Kurdistanê di nav xwe de du sê beşin. Beşek ji wan federasyon dixwaze, beşek ji wan otonomî dixwaze, beşek ji wan jî tenha demokrasiyê dixwaze. Ev ku tenha demokrasiyê li Tirkiye dixwazin, ji dervê nîqaşê me ye. Em bi wan re mijara Kurdistanê nîqaş nakin, em bi Partiyê Tirkiyeyê din re çawa berberiyê dikin, em ê wan re jî wê berberiyê bikin. Wî destnîşan kir li başûr, Rojhilat û li Rojava sînorek millî heye. Lê digel ku taybet li Bakur mijara sînoran pir giring e, hê jî ev sînor nehatine nîqaşkirin. Li Bakurê Kurdistanê em mijar biya min gelek aktuel e û kî ku bana siyaseta Kurdistanê dike, divê bereberê sînorên millî derxebe. Alexeyek mezin ji bo vê seminerê hebû û gelek siyasetvanên Kurd jî li wê derê amade bûn. Taybet li ser mijara pirsa Kurd û çareseriyê daxwaza Kurdan ji bo deng Amerîkayê hizrên xwe wiha anî ziman. Milletê Kurd 120 sal e ji bo rakirina vê qedexeyê ji bo gihîştina mafê xwe rewayê netewî têkoşînekî dide, bedelekî gelek zêde jî daye. Ew pratika vî 100 salê nîşan dide ku nêzîkî 5-6 milyon ku tekî milletekî li vê herêmê heye. Eger mesela vî milletê çareser nebe, ne ew millet rehetî dibîne, ne dewletê ku Kurd di nav dane, dewleta weka Iraqê, Sûriyeyê, Îranê, Tirkiyeyê wê rehetî nebîne. Yani mesela herî girînga herêmê em karin bêjin îro mesela Kurdistanê. Bêguman tarza siyaseta Kurdistana Bakur bi rewşa Tirkiye ve jî girê didin. Lê sekna Kurd û Kurdistaniya siyaseta Kurda bêguman divê ku alîkarê serxwebûna welatê xwe bin. Ji ber vê yekê jî ji Kurdara di Kurdistana Bakur bi taybet Kurdistana Bakur lê li her çar perçe Kurdistanê jî ji wan ra siyasetekî serxwebûnê û azadiya welatê xwe divê siyasetekî wisa bê meşandin. Ji ber vê yekê jî ez wekî şexsekî Kurd jî wekî welatparêzek Kurd, wekî kesayetekî Kurdistanê ez serxwebûna Kurdistanê diparêzim. Lê ew nayê wateyê ku em ê ji siyaseta ku tê meşandin jî bi temamî xwe tevbigerin. Xecî Can Farqî, deng Amerîka, Diyarbekir.